بنرن هجا از لگوندê Lêlan yek ji gundên Rojavayê bajarê Tiltemrê bi 20 kîlometr li ser rêya navdewletî dikeve, gundekî wêrankirî ye. Ev gund dibin destê dagirkeriya Tirkiyeyê de bû ku niha yekem car em derbasî nava vî gundî dibin. Gundekî ma li ser malê de nemaye, xelkên wê tev de ji vî gundî derketine. Çingî ku êrişên dijwar li ser dihatin kete bidin sê dagirkeriya Tirkiye ew çeteyên wê li vir bûn, ne yekem care em derbasî vî gundî dibin. Bi dehan gundên ku hûn dibînin ji aliyê çeteyên dagirkeriya Tirkiye ve bi vî rengîne binerin. Ev rêya ku em li serin rêya gundnava vî gundî re derbas dibe û diçe gundê Amiriyê û her wiha ber bi serêkaniyê ve diçe. Hûn dizanin ku piştî ew şer hatiye rawestandin, ev yekem car e ku em derbasî vî gundî dibin. Ev gund 20 kîlometr li Rojavayê bajarê Tiltemrê li ser rêya navdewletî ye. Em ê hinekî nêzî nava mala bivin. Em nikarin derbasî nava gund bivin çingî ku dibe ku mayên tişt li nava vî gundî hebin. Ji ber wê jî tenê em ê van dîmenan biwere parve vekin.